Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em gî gunekar in. Gunê me giyan hene. Kesî mesûm tune. Hinek hene şeytan li ber wan xerab dike. Divê gunê tê pir in. Nimê meke. Tu çi nimê dikî? Xwedê ji te qebûl nake. Tiştan dibêje bes bibîse kelamê Xwedê Teala. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل يا عبادي bi îbadê min re bêje ya hebîbê min. Bira umdî xwe ji rehmê min tew qut nekin çi qas gunê wanî pir bû. Çi qas gunê tê pir bûn gelê misilmanan umdî xwe tew ji rehmê Xwedê Tealan qut meke.